Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV, xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Îro rojeke pîroz e, rojeke pir girîng e. Roja 15 Gulan ye, roja zimanê Kurdî ye, zimanê nasname û hebûna me ye. Îro min berê xwe daye bajarê Dirbêsiyê. Li wê derê hevpeyvîn bi xwendekar û mamoste û xebatkarên zimanê Kurdî re çêkim da ku em nerînên wan bigirin. Çiqa zimanê girîng, zimanê Kurdî ji war girîng e û çiqasî gereke pêşketin tê de çêbibe. Çi tê xwestin ta ku em zimanê Kurdî misoger bikin di destûra Sûrî de ya nû de? Bi me re bin heta dawiya xelekê. Belê bîner û hezkerên Rojava TV şopdarên bernameya Dorbîn em niha jî me berê xwe daye dibistanekê goşahiyekê derbarî 15 Gulanê tê lidarxistin. Me xwest nerînê hin xwendekar û mamoste û xebatkarên ziman em bigirin dest derbarî vê roja pîroz û girîng. Dem baş? Dem baş heval. Çawa ne? Baş sax be. Te nas bikin? Navê min Diyar Elî ye. Ez dibistana Roza Cûdê me refê 12 zanistî me. Serçava. Em bipirsin derbarî 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî. Te derbarî vê roja pîroz çi dibêje? Di destpêkê de em 15 Gulanê li tevahiya gelê Kurd pîroz dikin. Roja zimanê Kurdî ye, roja zimanê me yê dayikê ye. Weke em xwendekarê dibistana Roza Cûdî Em de bi zimanê xwe em zimanê Kurdî pir hêsan dibînin li ser xwe ji ber ku zimanekî dayikê ye. Zimanê me hebûna me ye em nas dikin zimanê me zimanekî em dixwazin daxwaza me jî em dixwazin zimanê dayikê di destûra Sûriyeyê de bête keskirin. Ji ber ku em weke gelê Kurd em weke gulekê ne lê zimanê me weke ava ye. Ew ava ku wê gulê av dide lê em zimanê gelê Kurd Em bê bê zimanê xwe nikarin bijîn. Ji ber ku dibêje ziman nasnameya mirov e. Em gelê Kurd yanî vê rojê li tevahiya gelê Kurd jî pîroz dikin. Te îro çiqas girêdana we bi zimanê Kurdî heye weke xwendekar? Xwendekar girêdana me gelekî pêv heye. Ji ber ku em li dibistanan dixwînin li vê derkê girêdanê gelekî mezin di navbera me û zimanê me de heye. Ziman ji me re gelekî girîng e û em ti zehmet zor zehmetiyan di zimanê Kurdî de nakişînin. Daxwazê te çi in derbarî zimanê Kurdî? Em dixwazin zimanê me di dewleta demkî de bête keskirin, zimanê me bi zimanekî fermî li tevahiya cîhanê û bi taybet li Sûriyeyê. Zor spas mala te ava. Spas ser çava hele ser. Xortên rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwîna diyan me darişand Sêr dikin xwîna diyan me darişand. Nasnameya xaka Kurdistanê ye. Ev ziman destpêka şoreşa Kurdistanê ye. Ev ziman dengê stranên azadiyê ye. Daxwaza gelê Kurd e. Hêviya miletê Kurdistanê ye. Dem baş? Hele dem baş serçava. Tu çawa yî? Walla baş im sax elhamdulillah çaş. Spas. Kam te nas bike? Navê Mustafa Azîz ji bajarê Dirbêsiyê Dirbêsiyê li dibistana Şehîd Roza Cûdî xwendekar im. Serçava Mistefa. Mistefa îro 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî derbarî vê rojê de tu çi dibêje? Ez dibêjim ku hemû xwendekar, hemû malbat, hemû kurd xwedî li zimanê xwe derkevin û ti car ji zimanê xwe ji bîra nekin û gelê ku zimanê xwe ku zimanê xwe fedî bike, şerm bike ew ew gelê hanê di nava tunebûnê de dijî. Ev çend sal tu bi zimanê Kurdî dixwîne. Ev zimanê Kurdî çiqasî bandor li te kir, çiqasî tesîr li te kir? Ev 11 salê min zimanê Kurdî dixwînim û bandoreke gelek mezin min kirî ku ez nava gelê malbata xwe de, nava hevalên xwe de ku zimanê xwe yê Kurdî diştexilim. Ku yanî ez ne mecbûr im ku bi zimanê Erebî biştexilim ku ne zimanê min e. Çiqasî girêdana te û zimanê Kurdî bi hev çêbûye? Girêdana min yê zimanê Kurdî weke goşt û nenûkê ye. Em bi xwesî bi hev divatin girêdan. Yanî niha tu refê duwazdan bawer im tu dixwîne. Piştî wê çi di mejiyê te de ye ku ji bo zimanê Kurdî tu bike, tu pêşeroja xwe ew bike, tu kar û xebat bike? Bi rastî ez dixwazim di pêşerojê de bibim karê ragihandinê bikim ku ez jî bibim. Bi erebî jî dibin elam ku ez vî karî bikim û derkim deverên kurdî miqabelata bikim. Ew jî bi zimanê kurdî. Belê. Zor spas mala te. Belê spastir spastir. Asta pêşketina ziman, asta pêşketina jiyana me ye. Divê ku em li zimanê xwe xwedî derkevin ji bo ku zimanê me hebûna û rûmet û zanista me ya me ye. Mane tu kurdî mêrxas û merdî Ez xwe kurdî xwe pê bibînim Mane tu kurdî mêrxas û merdî Ez xwe neberdî xwe pê bibînim. Zimanê kurdî gelek şêrîn e, Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Dem baş. Dem baş. Çawan in? Başim çay mamoste. Başim spas kim kam te nas Meyara Xal Sîno min ji bajarê Dirbêsiyê min refê 11 min di medresa Roza Cûdî dixwînim. Serçava. Îro şahî ji derbarî 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî li we pîroz be. Derbarî vê rojê de tu çi dibêjî? Çi kurman, çi zaza, çi soran, çi goran em tevahî kurd in zimanê me kurdî, kurdî xeta me ya sor e. Zimanê kurdî cem te tê çi wateyê? Tê çi maneyê? Ez nikarim wê bikim çi tiştî bes zimanê kurdî gelekî cim muhim e ji ber ku zimanê dayika me ye. Tu û zimanê kurdî çiqasî bi hev hatine girêdan? Weke nenûk û goşt çiqasî ji hev qut nabe ez û zimanê xwe jî ji hev qut nabin. Îro dibistanê de xwendina we bi zimanê kurdî çawa ye? Gelekî xweş e. Ji ber ku dema ku di demê de dayik û bavê me di ne zimanê kurdî bû zêde zehmetî dibirin. Lê anka roja me ya îro em gelekî bi hêsanî zimanê kurdî distînin pir xweş e. Daxwazê te ji bo zimanê kurdî? Bera zimanê me ti carî wenda nabe ji ber ku zimanê me nasnameya me. Bê zimanê xwe ti carî najîn. Zor spas mala te. Sax bin. Zimanê kurdî taca serê me ye. Nasname şeref û rûmeta me ye. Te dimînim serbilind û serfiraz, te dimînim te dinivîsînim xweşpeyv û awaz. Ne zindan ne zincîr te nabirî, her ku di xwîna me de digerî. Dem baş. Dem baş. Çawa yê? Baş im sax çawa yê? Sax be spas. Kam te nas bikin? Navê Malva Zehredîn Hisên ez xwendekarek dixwînim di Rojavayê Kurdistanê de. Ser çava terefê çendayî Malva? 11 me. Zanistî dixwînim. Serkeftin be. Îro roja zimanê dayikê, roja zimanê Kurdî 15 Gulanê ye. Derbarî vê rojê de tu çi dibêjî? Ez bêjim li hemû gelan pîroz be ji ber ku zimanê me em dixwazin hêvînê ku em bixwînin û her xwendekar bixwîne û hêvî pêşerojê de karekî bike em bêjin xwendina xwe de berdewam bike dawiyê de pêşerojekê di karekî pir mezin derkeve ev. Çi qasî tu zimanê Kurdî bi hev hatine girêdan? Gelekî xwendina min zimanê min ez pir jê hez dikim ez pir pêşketî me ez dixwînim pileyê min pir mezin e ez dixwazim di pêşerojê de ez bijîş derkevim ji ber ku aliyê hevalên xwe bikim birîndar hebin ez aliyê wan bikim ev ez dixwazim ku zimanê xwe de ez gelekî navdar derkevim. Malbata te çiqas bi te kêfxweş in min û bi zimanê Kurdî tê bibe bijîşk? Gelekî kêfxweş in ew dixwazin ez bêhtir bixwînim ez bêhtir fêr bibim ez bêhtir zanînan bikim ez Bêhtir çî dikin kêfxweş in. Bavê min, dayika min, ez spasiyê ji wan re dixwazim ji ber ku ew li pişta min in. Daxwazê te? Daxwazê min ew e ku zimanê me bibe yek û hemû gel, hemû xwendekar, hemû kes zimanê xwe bixwîne û netirse, bêje ez kurd im û ez ê vê rojavayê bijîm. Li bajar û li gundê, li çiya û li deşt. Dem baş mamoste. Dem baş ser çavan. Tu çawa yî? Sax bê spas. Çawa ne? Baş em spas. Em te nas bikin? Zerga Mihemed ji bajarê Dirbêsiyê Komîtarê Xistinî li Reda Dirbêsiyê kar dikim. Ser çava mamoste Zerga. Mamoste Zerga îro 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî ye. Derbarî vê rojê de hûn çi dibêjin? Destpêkê em xêrhatina we dikin. Ya di duyem weke tê zanîn roja zimanê Kurdî bi rastî rojeke gelekî giring û pîroz e. Rojek dîrokî ji bo me gelê Kurd. Weke tê zanîn ev 14 sal xwendekar û mamoste ser ziman û xebatkarê ziman giştî ser ziman disekinin. Em vê rojê destpêkê li Rêber Apo pîroz dikin, li gelê Kurd, li xwendekar û mamosteyan pîroz dikin. Weke tê zanîn ev rojê giring cem me gelkî wateya wê heye. Em wek mamosteyê zimanê Kurdî em soz didin ku em ê li zimanê xwe xwedî derkevin. Weke tê zanîn zimanê me nasnama me ye, hebûna me ye. Weke tê zanîn niha di dema dawî di demek hesas e. Hikûmeta demkî niha weke di wan e ferz kirî ser me. Ji xwe em jî vê yekê qet napejirîn û em qebûl nakin. Em dibêjin wê zimanê me zimanê Kurdî yê dayikê xwendekarê me 14 salan bi zimanê xwe xwendine wê herdem bimînin. Em daxwaza me niha ji bo vî zimanî em dixwazin zimanê Kurdî di destûra Sûrî ya nû de bibe di destûra Sûrî ya nû de bimîne zimanekî resen û tê de derbas bibe û bimîne. Baş e mamoste ev 14 sal piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê ev 14 sal kar û xebatê zimanê Kurdî tê dayîn. Li em bêjin li bajarê Dirbêsiyê çi qasî zimanê Kurdî pêşketin tê de çêbû, çi qasî kar û xebat hate kirin? Bi rastî ji destpêkê de wek tê zanîn zimanê Kurdî Wek giringiyayê cem me hebû bi hezkirin em tevlê bûn. Me ev kar û xebatê ziman me pêş xist. Gelek giringiyayê heye. Bi rastî ev zarokê ji destpêkê di zimanê xwe xwendin. Niha zarokê me li Zanîngeha Rojavan, xwendekarê me li Zanîngeha Rojavan û serkeftî ne jî. Ji ber vê yekê yanî divê gelê Kurd, divê mamoste, divê xwendekar, divê zanyarê me û helbestvanê me giştî xwedî li zimanê xwe derkevin. Ji ber tiştê herî ku mirov pê tê naskirin ew zimanî wî ye. Dema tu diaxivi bi zimanê xwe tu tê naskirin. Wek tê zanîn di destpêka mirovahiyê dijî berî bi hezarê sala zimanê me tê nasîn. Kovara Hewarê di destpêkê de 1932 de hatiye damezrandin, kovara Hewarê hatiye avakirin, Mîr Celadet Bedirxan wê damezrandin. Ev tiştê me yê giring ê pîroz hene. Ev helbestvanê me û zanyarê me ser seknîn divê em jî şopa wan bin. Em şopa xwîna şehîda gelek şehîd ji bo hevalê me şehîd ketin ji bo ziman jî gerek em xwedî li wan derkevin û em wan bişopînin û em zimanê xwe xwedî derkevin. Belê çiqas civak li vê derê bi zimanê xwe nî kurdî hatiye girêdan? Bi rastî wek bajarê Dirbêsiyê yanî resen ziman kurdî ye. Li vê derê dibistanê me hemû kurdî ne. Wek tê zanîn bajarê Dirbêsiyê dibistanê erebî lê tune ye, giştî kurdî ne. Mamoste giştî kurdî ne. Ew dema de ew em ji destpêkê de em wek Em çawa ne? Em demokratiyê dixwazin. Di nav zimanê me de zimanê erebî heye, kurdî heye, suryanî heye. Li vê derê mikewnê ereb bi erebî dixwîne, mikewnê kurd bi kurdî dixwîne. Êm em her tim em pir rengî ne. Em her. alê di nav xwe de qebûl dikin em pir reng in pir al in. Lê bes hikûmeta demkî yek al û yek ziman pêş dixîne û qebûl dike. Yani wek zimanê me dixwaze bin pê bike. Em wek gelê Kurd wek mamosteyê ziman zimanê Kurdî em vî tiştî qet napejirîn û qebûl nakin. Em dixwazin zimanê me fermî têkeve destûra Sûrî û lê fermî. Belê, hûn wek xebatkarên ziman, weke rêveberiya dibistanan hûn çi zehmetiyan dikişînin yani di aliyê perwerdekirinê de? Bi rastî niha wek pêgî 14 sal zehmetî nemane. Niha li vê derê xwendekar serbest dixwîne. Yani dema em çin şahiyekê ya em çûn daxuyaniyekê ya em bixwînin ew xwendekar îdî rabûyê bêtirî mamostê xwe jêhatî û serkeftî. Ji ber 14 15 sal bi zimanê xwe xwendî. Yani zimanê me îdî hatî rûnişkandin di nav civakê de. Em bêjin daxwazê we di dawiyê de di vê roja pîroz de ji bo zimanê Kurdî bêhtir pêşketin tê çêbibe, cihê xwe bigire daxwazê we çi ne? Daxwazê me ji xwe berî niha jî min daxwaz kir. Daxwazê me zimanê me di destûra Sûrî ya nû de bi rastî fermî bibe. Ji ber zimanê me hebûna me ye. Em veya dixwazin. Em dixwazin weke mamoste, xwendekar çi kesê di derbarê ziman de kar kiribe xwedî li zimanê xwe derkev. Dev ji zimanê xwe be. Ji xwe em ê şopînerê şehîdê xwe û xebatkarê xwe ê ziman bin. Em qet dev ji zimanê xwe berna. Em dixwazin wek civaka gelê Kurd Mamoste, xwendekar li zimanê xwe xwedî derkevin û bişopînin û ser bisekin. Zor spas serkeftin bi ji bo te û tu bû mêvana bernameya me. Ser çava heval sax bê spasiya we jî dikim ser çava. Zor spas spas. Ser. Bêjî zimanê dayikê. Bêjî zimanê dayikê. Bêjî zimanê kurmancî. Bêjî zimanê kurmancî. Bila xaniyê zimanê kurdî. Ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe. Zimanekî şêrîn e ciwan û hingivîn e. Zimanekî şêrîn e ciwan û hingivîn e. Elîf beyê bûyîn e zihûrek tê bijîn e. Elîf beyê bûyîn e. Dem baş. Dem baş. Çawan mamoste? Sağ bi spas hûn çawan in? Baş in spas dikin. Em te nas bikin? Mamoste Rizgar Mihemed Rêveberiya Saziya Zimanê Kurdî bajarê Dirbêsiyê. Serçava mamoste Rizgar zor spas dibû mêvaneyê bernameya me ya Dorbîn ku derbarî roja zimanê Kurdî îro 15 Gulanê ye. Me jî xwest nerînên we bigirin di vê roja pîroz de. Hûn çi dibêjin? Ji xwe ji bo me rojek pir taybet e. Zimanê Kurdî di dîrokê de rastî gelek astengiyan derbas bû ji hêla dagirkerên Kurdistanê. Zimanê me tim wenda bû, tim di êrîşî ser wê dihat kirin, hat hilandin ji hêlan kesên necatperestên li dijî Kurdistanê disekinîn. Helbetê em jî wek gelê Kurd tim me xwe zindî didît. Zimanê xwe me berdewam kir. Zimanê me berdewam bû bi saya ew jina qehreman a ku bi zarokên xwe bi zimanê dayikê zimanê kurdî diaxivî. Bi saya ew kesên xebatkarên ziman, wêjevan, helbestvan ê ku bi zimanê xwe helbesta dinivîsandin bi ew tîpên zêrîn, 31ên tîpên zêrîn ê ku Mîr Celadet Bedirxan ji me re afirand. Ji xwe 15 Gulanê jî Di 1932 yan de ku Mîr Celadet Bedirxan li paytexta Sûrî Şamê kovara Hawarê cara yekem hat weşandin. Ji bo vê yekê em wek gelê Kurd heta roja îro ji xwe roja şoreşa Rojava bi şoreşa ziman wek destpêk hat naskirin. Gava destpêkê ku hat avêtin. Vekirina dibistanên zimanê kurdî bû, wek malek kurdî bû ji bo fêrkirina zimanê dayikê ji gelê kurd re Rojava. Em di hundirê perwerdê de jî me gelek gavnî pir girîng me avêt. Êdî niha materyalên me, branşên me, zanîngehên me, peymangehên me bi zimanê dayikê, zimanê kurdî ye. Ev ked bi saya şervanên azadiyê, ew şervanên me kolçeperên şer ku berxwedaniyekî bê hempa kirin, şehîdên me ê ku xwîna xwe rijandin ji bo ku em vê rojê berdewam bikin. Wek xebatkarên ziman û mamoste çawa ku şervan bi çeka xwe berxwedanê kirin ji bo parastina miletê xwe bikin û parastina ziman bikin, em jî wek mamoste me bi hêza pênûsa xwe ev berxwedana berdewam kir û me şopa wan me berdewam kir û me hişt ku zimanê me zindî bimîne û em ê hem berdewam bikin jî. Belê mamoste yekemîn navend weke xebatên ziman Saziya Zimanê Kurdî SZK bû. Tu jî bi xwe niha rêveberiya SZK bû. Em bêjin di va piştî şoreşê te jî behs kir, em bêjin Saziya Zimanê Kurdî çi qasî cihê xwe girt di pêşketina zimanê Kurdî de? Ji xwe helbetê Saziya Zimanê Kurdî wek gava yekem me anî ser ziman ku vebû li Rojavayê Kurdistanê. Armanca xwe pir mezin kir ku Saziya Zimanê Kurdî bi hezaran mamoste darçûn kir û wan fêrî zimanê Kurdî kir. Him saziyên ku di hundirê rêveberiya xwe ser de perwerde kirin li ser zimanê Kurdî kesê ku karmend bûn tê de him jî em bêjin malbatên xwendekara gelê me êdî wek malek ji xwe re dîtin û tê de kesê ku mehrûmê zimanê xwe bû ji ber bi sedê sala em mehrûmî vî zimana bûn gelek kes tevlî vê saziya bûn û di hundirê vê saziya êdî fêrî zimanê xwe yê dayikê bûn. Mamoste îro em dibînin civak bi hezara derdikevin qadan xwepêşandanan doza misogerkirina mafê misogerkirina zimanê Kurdî destûra Sûriyê de. Çiqasî civak û zimanê Kurdî bi hev hatiye girêdan? Em bêjin şoreşa me derdora 14 sal ev berdewam dike. Girêdaneke pir mezin çêbûyî. Êdî tu derbasî kîjan malê bibe him ki malbat ku fêrî astên zimanê Kurdî bûne û him jî xwendekarên wan li hundirê dibistanên Rêveberiya Xweser Rojavayê Kurdistanê bi zimanê dayik. Yanî em em bêjin dibistan mala duyem e him jî malbat jî mal malbata yekem e ku herdu hevdu temam dikin û bi hev re berdewam dikin. Û ji xwe ji bo xwepêşandanan jî li gelek qadan îro milet derdikevin. Ji ber ku di dîroka Sûrî de cara yekem e ku wek biryarek a 13 derket ku tê de mafê Kurdî hat naskirin. Lê em wek gelê Kurd wek mamosteyên ku di hundirê rêveberiya xweser de em tenê ku bi biryarekê napejirîne. Em dixwazin ku zimanê Kurdî di destûra Sûrî ya fermî de bi rengekî fermî bê erêkirin û zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî di hundirê Sûrî de. Yanî em naxwazin ku zimanê me wek berê wenda be û tenê bi biryarekê. Em dixwazin di hundirê destûra Sûrî bi rengekî fermî bê dayîn. Ji ber ku bi perwerdeya zimanê dayikê mafeke rewa û bingehîn e. Em di bin vê dirûşma de em kar û xebatê xwe dikin û em ê berdewam bikin û em ê têkoşînê bikin heta ku em bigihêjin armanca xwe ku zimanê me di destûrê de bê naskirin. Belê, zehmetiyê hûn dikişînin ya we gelek kişandin di aliyê zimanê kurdî de da ku hûn di civakê de tesbît bikin, civakê pê bi hevdû girêdin û êdî her kes bigihêje vê mafê. We çi zehmetî dikişandin? Bi rastî wek destpêka şoreşê me gelek astengî derbas me dît. Ji ber ku wek dibêjin berê rejîma Be's li vir bû, dema em derbasî dibistana bûn ku wekî demjimêrekê ku em ziman bidin qebûl nedikirin lê bi têkoşîn û û em derbas bûn û me zimanê xwe lê da. Yanî di wê demê de zehmetî pir hebûn. Zehmetî ji hêla me û civakê jî hebû ku ev bawername nayê naskirin û ne wek bi erebî dibêjin ne mu'teref e. Lê milet jî gihaşt ew asta ku nas kirin ku bi zimanê me hebûna me ye ku mirov mirovê Kurd bi zimanê xwe tê naskirin di riya ziman netewa te jî diyar dibe. Wek dibêjin zarokê xwe şandin, xwendekarê xwe şandin û êdî zimanê xwe pejirandin û zimanê xwe hilbijartin. Belê, kar û xebatê wenî saziya zimanê kurdî bi çi awayî dimeşe? Beşê got hundirê wê de hûn çi karî dikin? Jixwe wek bajarê Dirbêsiyê em wek fêrbûna zimanê kurdî sê aste li cime hene, asta yekem, asta duyem, asta sêyem. Her qonaxek jê di sê meha de derbas dibe. Tê de jî bi rengekî nirxandinê ye ku pileyê wê belav dibe û kesê di van sê mehana de bi ser dikeve pileya serkeftinê dibe. Em êdî wî serkeftî nîşan didin û em bawernameya wî radestî wî dikin û ji alê mesela em bêjin lêkolîn bijî yan jî werger bi tiştek bi hebe em tê kar û xebat dikin û bi rengekî pir xebatekî pir mezin û pir giranbuha jî em berdewam dikin. Mamoste Rizgar zor spas gotibû mêvanê bernameya me ev nirxandinên xweş jî derbarî zimanê kurdî zor spas ji bo te. Spas ji bo we jî û ji bo Kenala Rojava ku tim hûn parêzvanên zimanê kurdî ne û tim şopandina wê dikin û em gelkî kêfxweş in ku em îro we li bajarê Dirbêsiyê dibînin di rojeke wilo pîroz de û serkeftin ji bo we jî em dixwazin. Zor spas mala te ava. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e, zimanê kurdî. Dem baş. Dem baş, hele. Çawa yî mamoste? Sağ be, Xwedê ji te razî be. Em te nas bikin? Mamoste Emîra me, mamosta Erdingarî me, beşê Erdingarî didim dibistana Şehîda Roza Cûdî. Ser çava mamoste. Mamoste îro hûn branşê xwe bi zimanê kurdî didin yanî erdîngarî îro bi zimanê kurdî tê dayîn. Çiqa pêşketin di zimanê kurdî de çêbûye? Bi rastî pêşketin pir heye ji destpêkê de heye. Tenê me destpêkê nû merahil lazim bû dema ku sîstemek hebû ku li gorî wê sîstemê bimeşe. Em karin bêjin yanî berdewamiya xwendina me heye, zanîngehê me heye, cem me xwendina me bi serî bûye. Lê em karin bêjin dem hîn lazim e ku ev pêşketin em ne em nabêjin pêşketin tune ye, heye. Lê ka wek îro hikûmeta Sûrî ku îtîrafê bi zimanê me nake li vê dera civaka me jî ketiye baweriya kêm de. Eno zimanê kurdî eno belkî îtîraf pê nebe. Îro hûn şahiyekê çêdikin derbarî 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî li we pîroz be. Ev roj çiqa girîng e li cem we? Roja Zimanê Kurdî rojeke pir girîng e ji miletê Kurd ji her çar perçeyê Kurdistanê. Ji ber ku îro li vê demê de zimanê Kurdî tê naskirin. Em ke weke roja wê xwe didin naskirin em hene, em li ser rêya erdingariyê mewcûd in. Li vê dera piştî 14 sal em kar bêjin 15 sal jî û wexasa hezarê şehîda me danîne gelekî girîng e ji miletê Kurd bi her çar perçeyan de. Baş e, îro xwendekarê we zimanê Kurdî em bêjin dema dixwînin çiqasî girêdan çêbûye di va salê de îro xwendekarê we refê yazdan e, duwazdan e çiqas hezkirina we ji zimanê Kurdî re çêbû? Bi rastî yanî gorî destpêkê ano pir pêşketin çêbû ji aliyê asta xwendekarê me. Baweriya wan pir heye û em zimanê Kurdî dixwînin. Hezkirina wan zêde bûye, girêdana wan zêde bûye ji ber ku dîtin zanîngehê me çêbûn, bijîşkê me çêbûn, dizyarê me çêbûne, nas kirin li erdul waqe heye. Ji ber vê yekê yanî li gorî destpêkê niha gelekî pêşketin û gelekî guherîn jî çêbû. Kar û xebatê wenî dibistanê de çawa dimeşe, perwerde çawa dimeşe? Bi rastî baş e û pir baş e. Lê gorî îro ro ev rewşa ku çê dibe ku ev tundiya ku mirov tê de derbas dibe lê mira hîn jî xwendekar girêdayî ye. Ji gunda tên, di sermayê tên, di germahiyê tên lê berxwedaniyê di ber xwe didin ku ev xwendin pêş keve. Bi rastî ez hêviya pir mezin im xwendekarê xwe nerim û xwendekarê me ji heq tên der. Daxwazê te çi ne derbarî zimanê kurdî ku bêhtir pêşketin çêbibe gerek e cihê xwe tesbît bike di civakê de? Xwedê hêviya yanî daxwaza me gişayî ne a me tenê ye ku qebûlkirina zimanê kurdî di hikûmeta Sûrî dibê kirin. Zimanê kurdî bibe zimanekî fermî yanî îro ro piştî wiqase sal piştî wiqase berxwedan û tekoşîn û yanî xwîna şehîdan ne maqûl e ku ev ziman neyê qebûlkirin. Yanî ne daxwaza min tenê daxwaza hemû Kurdan e. Ji her parçeyê Kurdistanê ku zimanê me Kurdî îtîraf pê bibe, qebûlkirin pê bibe ku îro ro ev nifşê me nuha ku her di pêş dikeve ku em karibêje pêşerojek baş wan bê kirin. Zor spas mala te va carek din 15 Gulanê li we pîroz be. Sax be ser çava mamoste hele ser çava. Spas. Hele. Bijî berxwedana Kobanê! Bijî berxwedana Kobanê! Kobanê rûmet e! Kobanê rûmet e! Şer şervan e, mola sîngê latan e. Şîn û şenger şervan e, mola sîngê. Dibêjim, ez kurmancî dibêjim. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne? Sabe çawa ne? Baş em spas dikin. Kam te nas bikin mamoste? Navê me mamoste Dijwar e, ji bajarê Dirbêsiyê me. Çi kar û xebatê te ye? Em li dibistanê wek dibêjin wêneya didin şagirtê xwe û ê me bi xwe ez ser wêneyê ê erebî disekinim em didin şagirtan. Baş e mamoste em bêjin îro roja 15 Gulanê ji bo roja zimanê Kurdî hûn çi dibêjin? Xwe roja 15 Gulanê wek wek dibêje dinya nas dike ev e rojeke pîroz ji bo me miletê Kurd ew jî roja zimanê Kurdî ye. Zimanê me yê ê ku wek dibêje em pê serbilind in û serfiraz in. Mamoste çiqas xwendekar û zimanê Kurdî bi hev hatine girêdan, hezkirin çêbûyî di nav wa de? Bi rastî wek ku giş zanin yanî ji demê kevin de tim wek dibêje muhawele hebûn ku zimanê Kurdî bê pêkirin bes ku gava ku şoreşê dest pê kir Zimanê kurdî bi astek bilind pêş ket û ji xwe em zanin dibistanê me û zanîngehê me giş bû bi zimanê kurdî. Girêdana şagirtê me bi zimanê kurdî ve gelekî heye. Yanî bi rastî şagirt pir ji zimanê kurdî hez dikin. Zimanekî ji bona wan zimanê dayikê ye, zimanekî pê wek dibêje nasnama xwe nas dikin û wek me gişa jî wek me kurda em zanin zimanê kurdî rûmeta me ye yanî. Mamoste derbarî xwepêşandan û derketinên civakê ji bo zimanê kurdî Em dînin çiqasî civak derdikeve doza mafê xwe dike destûra Sûrî ya nû de. Nerîna te de di vî alî de çi ye? Bi rastî ev tişt rast e û em giş derbasî van xwepêşandana dibin û em ji van xwepêşandana jî ji xwe em danakevin û a me yî herî sereke ku em dixwazin ku zimanê me yî kurdî ev ziman bimîne. Nabe ku ji ana û pê ve ev ziman bê pêkirin ku weke meselen dibêjin bera bibe zimanekî Di heftiyê de meselen carek du car bê gotin ev tiştê anê jî ew jî dîsa jî yanî wek dibêje tadeyek mezin digihîne zimanê kurdî. Ji xwe wek ku em giş dixwazin dibê ku zimanê me ke kurd bibe zimanekî fermî di dibistanê me de di zanîngehê me de bibe zimanekî ku em bi zimanê xwe bixwînin ne eno di heftiyê de carekê ya du car. Perwerde li bajarê Dirbêsiyê çawa ye perwerdeya bi zimanê kurdî? Bi rastî saeta wan xweş be. Ê li ser hevalê me li ser saziya zimanê kurdî disekinin ew jî bi karê xwe radibin. Her demekê tu dibînî şagirt nîne heta kes nî nek şagirt bin jî derbasî van asta dibin û demeke mesela meheke her astak mehekê dirêj dike derbasî van asta dibin. Yanî em karin bêjin serê 80% ji milet ji ji kesê ê sivîl ji xwe şagirt wek dibêjin em karin bêjin serê 100% Giş fêrî zimanê kurdî bûye û gihaştî astek baş. Û civak û zimanê kurdî çiqa bi hev hatine girêdan? Bi rastî destpêka şoreşê hebkî wilo tirs hebû, hebkî hîna ew mersela rejîma Be'es ew tirsa di dilê milet de çandibû, ji wê tirsê xelas nebû. Bes em karin bêjin yanî ev 10 sal zimanê Kurdî bûye zimanekî ku her kes dixwaze ku zarokî wî bi vî zimanî fêr bibe û ev xwepêşandanê ana çê dibin û ev kesê ku tevlî van xwepêşandana dibin ji sivîla, ji şagirta, ji mamosta rû dide û xwanê dike ku çi xwende û ev milet bi zimanê xwe ve hatiye girêdan. Zor spas mala te ava carek din 15 Gulanê li we pîroz be. Saeta we jî xweş be û em jî bi xêrhatina we dikin û saeta we jî xweş be û roja 15 Gulanê li me Kurda hemûya pîroz be. Zor spas mala te ava. Zor spas ji we jî re. Belê bîner û hezkerên Rojava TV şopdarên bernameya Dorbîn. Bi vî awayî me hevpeyvîn bi xwendekar û mamosteyên zimanê Kurdî li bajarê Dirbêsê ya girêdayî Rojavayê Kurdistanê. Hevpeyvînên wan pir girîng bûn ji bo zimanê Kurdî, doza wan ew e misogerkirina zimanê Kurdî. Ji ber ku bi zimanê xwe dixwînin, bi zimanê dayikê dixwînin. Ew jî mafekî rewa ye ku dibînin gereke li Rojavayê Kurdistanê were misogerkirin. Di dawiya xeleka xwe de ez dixwazim gotinekê bêjim ji bo ku her kes bizanibe bê ziman jiyan nabe. Ta xelekeke din bibînin di xêr û xweşiyê de.